Biçîna Tirkiye û Bakurê Kurdistanê îro serê sibehê li çuar bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê. Hêzên ewlekariyê yên Tirkiye operasyoneke hemwext encam dane, di operasyonê de hin kes hatine girtin. Hûrkariyên zêdetir yên vê operasyonê em ê hewl bidin li gel nûçegihanê Rûdawê Abdulselam Akincî li ji Amedê ew ê zanyariyan bide me li ser vê operasyonê. Abdulselam, operasyon bo ser kîjan navçeyan pêk hatiye, çend kes hatine girtin û ji ber çi hatine girtin? Belê hewar, operasyon îro li gor agahiyê ku li ber destê me ne di 5:30 serê sibehê de encam daye û operasyonekî hevdem e ku weke navend Amed e û her wiha li gel Amedê li Îzmîr, li Antalya û li Mêrdînê vê operasyonê encam daye. Dîsa li gor agahiyên heta vê demê me bi dest xistine heta niha herî kêm 18 kes hatine binçavkirin. Kesê ku hatine binçavkirin di çarçoveya Operasyonekî li dijî rêxistinkirina bajarî ya pkk de li gor zanyariyê li ber destê me ne. Di vî çarçoveyê de van kesane hatine desteserkirin. Serê sibehê ewilî bi desteserkirina alîkarê Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistan ya Amedê Bayram Bozyel û Em hişyar bûn, nûçeya ewil ev bû, dem ku her çû me fêm kir ku operasyonekî berfireh encam daye li bajarê dinê, li bajarê Antalya, Îzmîr û Mêrdînê heta niha çend kes hatine desteserkirin, ev reqem 18 kes yanî jor 18 kesan e yan jêr wan e ew jî hê ne diyar e a rastî lê li gor agahiyên li ber destê me herî kêm li Amedê tenê 18 kes hatine binçavkirin ku di nav de rêvebirên bajar yê Partiya HDP'ê yê Partiya Herêmên Demokratîk ya DBP'ê her wiha ji Sendîkaya Perwerdehiyê ya Eğitim Senê, Sendîkaya Karmendên Şaredariyê, Sendîkaya dîsa Endezyarên Makîneyan yê Amedê her wiha li gel wî dîsa endama Meclîsa Dayikan ya Amedê jî di tev de herî kêm 18 kes hatine desteserkirin. Li gel parêzerên van kesên hatine binçavkirin beşek ji wan me hevdîtin û pêkanî li gor agahiyên parêzere ragihand ji bo me ji bo 24 saeta jî qedexe hatiye dayîn ku parêzerê wan yê wanê hatine desteserkirin yê nikaribin hev bibînin heta 24 saeta. Operasyonekî berfireh e weke min destpêkê got 18 kes li gor agahiyê li ber destê me heta niha hatine binçavkirin. Weke hinceta binçavkirina van kesan jî di çarçoveya rêxistinkirina bajarî ya PKK'ê de li gor agahiyê li ber destê me van kesan hatine binçavkirin. Hejmar gelekî zêde ye ku dem her çû hewar îxtîmal e em ê zanibin ku hejmara desteserkiriyan yê hêj zêdetir bibe ji ber ku wan kesê ku hatine desteserkirin hejmara wan jî zêde ye dive ku proseya îfadegirtina wan û di derbarê wan de biryardayîn yê heta çar yan jî pênc roja yê dirêjtir be dîsa ev agahiya ku ez dibêjim jî li gor parêzerê wan in. Heta vê demê 18 kes hatine binçavkirin li gor agahiyê li ber destê me ji sendîka ji Partiya HDP'ê ya DBP'ê ji gelek sendîkayên cuda cuda ya tenduristiyê van kesana îro di 5:30 serê sibehê de polêsan avêtine ser mala wan û wana desteserkirine li Amedê ew kesê ku hatine desteserkirin anha îfadeya wan proseya îfadegirtina wan li Midûriyeta Ewlehiyê ya Amedê dest pê kiriye ji bo 24 saeta jî qedexeya hevdîtinê ya wan ya bi parêzerê wan re heye ku dem her çû agahiyê di derbarê vê operasyona berfireh ya ku li çar bajaran encam daye de yê zelaltir bibin em jî dişopînin dem bi dem em ê ragihînin hewar. Bawer bigirin di demên pêş de û kariyan. Spas bo te Abdulselam.